Li bajarê Girkê Legê û bi hazirbûnek pir fereh û li hola Îbrahîm Sebrî li nivîsingeha Partiya Pêşverû li Girkê Legê simînarek bijîşkî hat lidarxistin. Bi pêşkêşkirina nûjdar Mihemed Şefîq bi navê Falincên Zaroka û Sohrikê. Rovekir bi rengekî pir fereh balkêşî û derzîdanên dijî falincên zaroka û şêwekarî bo parastina zarokan ji van êşên pir xirab. Ev simînara em ê ser nexweşiyên zarokan e, yek jê hesbê yan jî sorik bi kurmancî ya dî şerê atfal bû. Ser daxwaza me xwe dubare bidine xuyakirin em ev nexweşî sebebê çi ya, çawa dikeve, çawa malbat karî teamulê vê nexweşiyê re bike, çawa karin xwe jê biparêzin. Ma ev tişt ji wan re da xuyakirin, bi rastî gelekî cihê kêfxweşiya wan jî bû, em jî gelekî kêfxweş in ku em karibin. Vê miletê me jî û miletê me em dixwazin pêş bikeve ji ber ev nexweşiya zarokan gelekî derketine û ji ber vî wed'ê yanî şoreşa Sûrî gelekî nexweş e û hingî nexweşî tê de çêbûne û em dixwazin yanî ev textorê hinê alîkariyê bi me re bikin. Îro ev semînar me li vê me li vê holê me derxist. Semînar ser teban tibî bû ser di nexweşiyê sereke bûn. Zarok gelekî pê dikevin û ew yanî ev nexweşî kevnarane jî zû ve hene û û rewşa me yê rojava jî piçekî awa ji wê yekê ev şer li atfal û hesba gelekî niha li vir derica û yanî doktor hat ser ser iştexilî me gelekî sûde me gelekî fêde jê kir. Ev her du nexweşiyê ku bela bû li mintiqa me Weke vê şelelahnê ku meselen li bajarekî me peyda bû bi nisbeteke piçekî mezin û weke gotî cihê tirsê bû li cem gelek dayika. Me dawa kir ev doktorê hinê werê ji me re biştexlê meselen eradê wê çi ne, meselen çawa miho wîqayeta xwe jê bike, çawa miho weke di rojê bê de. Û hesbê jî bi îtîbar nexweşîke kevn bû û heta niha jî weke gotî mumkin e derkevê li cem zarok nême û li cem weke gotî cihê piçekî tirsê li cem dayikê. Li berî ev semînar bi dawî were derfet hat dayîn bo pirs û bersivan û guftûgo hat kirin li ser gelek xalên pir giring ê girêdayî bi mijarê. Mirzan Hisên, Televizyona Ark, Girkê Legê. Ev zarok mueheba tu dida û ev.